Vêca di vê vîdyoyê de ez ê standardên Alaya Kurdistanê ya neteweyî pêşkêş bikim, bi agahiyên dîrokî jî zengîn bikim, de keremkin werin em bi hev re Alaya Kurdistanê ya neteweyî nas bikin, em beyraqa Kurdistanê ya millî nas bikin. Yek, roja 21 tîşk hem li ser Alaya Kurdistanê ya neteweyî heye, hem li ser cihên dîrokî Kurdistanê heye û li ser ferşên gorên Kurdên zamanê berê heye. Ji ber ku roj nîşana Kurd û Kurdistanê ye. Li gor çand baweriyên Kurd û Kurdistanê yên qedîm, hejmara 21 nîşana vejînê ye, nîşana xulqînê ye. Piştî mirinê em ê dîsa rabin serqe û bijîn vejîn ev e, hejmara 21 di baweriyên Kurdên zamanê berê de nîşana vejînê ye. Di dîrokê de roj ji nîşana Kurdistanê ye. Lewma roja 21 tîşk ya li ser Alaya Kurdistanê nîşana vejîna Kurdistanê ye. Bi vê niyetê roj heye û rojkirina 21 tîşk. Gotina bila herkes 21 tîşkan ji bo ew roja ku li ser Alaya Kurdistanê çê bike. Ez bedelboselî derheqê dîroka Kurd û Kurdistanê de lêkolînan dikim, van lêkolînan dikim vîdeo û belav dikim. Hinek kesên neşehreza dibêjin ji ber Newroz 21 Adarê roja 21 tîşk li ser Alaya Kurdistanê heye, lê ev ne rast e, şaşe bihala ye. Ev agahî xelet e. Roja 21 tîşk ne ji ber Newroz 21 Adarê li ser e, ji ber ku di çand û baweriyên Kurdistanî ên zamanê berê de roj nîşana Kurdistanê ye, hejmara 21 nîşana vejînê ye, piştî mirinê rabûne xulqîne. Li gor teqwîma salnameya Kurdistanî Newroz 1 Adarê ye, 1 Adarê ji serê salê ye. Li gor teqwîma biyaniyan ya mîladî dibe 21 Adarê. Heger me got 21 Adarê bi eslê xwe ew roj li gor salnameya Kurdistanî 1 Adarê ye. Hinek kesên neşehreza dibêjin ji ber zerdeştiyê roj li ser Alaya Kurdistanê ya neteweyî heye û dibêjin ji ber ku Kurd berê zerdeştî bûn. Li ev agahî ji serê heta binî şaş e, ne rast e, hala ye. Li ser Alaya Kurdistanê tîşka li navendê û herî jor nîşana xwedayê heq û yekanê ye. Dema em Alaya Kurdistanê çê dikin, roja 21 tîşk datînin ser. Lê belê dema em rojê çê dikin, pêşî em tîşka yekemîn datînin herî jor tam li navendê. Pêşî em wê bicih dikin û ew tîşkên din jî li gorî wê cihê xwe digirin, rêz digirin. Ew tîşka tam li navendê nîşana xwedayê heq û yekanê ye, tîşkên din li gorî wê cih digirin, rêz digirin. Ji ber ku tîşka li herî jor û navendê nîşana xwedayê heq û yekanê ye, em nikarin ber bi aliyê çepê yan ji rastê ve bilivînin, bizivirînin. Cihê wê tam li navendê û herî jor e. Sê, berê xwe bidinê ev Alaya Kurdistanê ya neteweyî ye. Çi têkiliya Alaya Kurdistanê li gel Şêrzilê Selaheddîn Eyyûbî belê Şêrdil ango Şêrzilê Selaheddîn Eyyûbî û li gel amblema İmparatoriya Med ya 2700 salê heye. Profesör Doktor Mihrdat Re İzzadî dibîne ku di dîrokê de nîşan û amblemên Kurdan rêjeya dirêjî û firahiya wan sê bidûne, lewma rêjeya dirêjî û firahiya Alaya Kurdistanê sê bidûye. Nimûne, heger dirêjiya Alaya Kurdistanê 3 mîtro be, divê firahî 2 mîtro be. Heger dirêjî 9 santîm be, divê firahî 6 santîm be, ên matematikê dizanin, ev rêje 3 bi 2 e. Heger dirêjî 3 bost be, divê firahî 2 bost be. Belê standarda fermî ev e, 3 bi 2 divê herkes Alaya Kurdistanê li gor vê rêjeyê bi dirû dîzayn bike, çê bike, bilind bike, ne li gor xweşiya dilê xwe. Da ku li her derê hemû alayên Kurdistanê tam wek hev bin, yeksan bin. Her wiha rêjeya 3 bi 2 ji aliyê hunera ciwaniyê ve jî gelek xweşik xuya dike. Ji xwe di dîrokê de amblem, nîşan û sembolên Kurd û Kurdistaniyan rêjeya dirêjî û firahiya wan 3 bi 2 ne. Werin em berê xwe bidin du sembol û nîşanên Kurdên zamanê berê, da ku em alaya xwe ku rahiya wê reh û rîşalên wê gelek baştir nas bikin. Li kenarê şehrê Amed şehrê Silvan heye. Sultanê Kurd Selaheddîn Eyyûbî li Silvanê bircek çêkiriye ku gel jê re dibêje Minara Qud. Bi eslê xwe ev birce
شێرزل ئانگۆ شێردل یەک ji nîşanên Selaheddîn Eyyûbî ye û li ser minara qot li ser birca qot heye. Rêjeya dirêjî û firahiya wê sê biduwe. Lewma rêjeya dirêjî û firahiya Alaya Kurdistanê ya Neteweyî sê biduwe? Me di pêşiyên Kurdanin ku berî 2700 salan dewletek împaratoriyek mezin ava kirine û ev ji amblema wê ye. Gelo çi têkiliya vê amblemê û Alaya Kurdistanê ya Neteweyî heye? Berê xwe bidin û bibînin rêjeya dirêjî û firahiya amblema împaratoriya Med ya ji 2700 salan kevintir sê biduwe. Lewma Profesör Dr. Mihirdat Rê Îzedî ew alaya sala 1920 ji bo hemû Kurd û hemû Kurdistaniyan hatiye qebûlkirin ji bo Kurdistanê hatiye qebûlkirin wekî Alaya Neteweyî datîne pêşxwe û dibêje bila rêjeya dirêjî û firahiya Alaya Kurdistanê sê bidû be. Em dibînin ku Dr. Îzedî Alaya Kurdistanê ya Neteweyî li gor dîrok çand û baweriyên Kurdistanê li gor hunera ciwanî û zanistê standard kiriye. Ya rast karekî gelek ciwan serkeftî pêk aniye. 4. Berê xwe bidinê ev her du ji Alaya Kurdistanê ya Neteweyî ne. Ya li jor ya li jêr, ango ya li serî û li binê cudahiyek pir biçûk di navbera wan de heye. Gelo çi ye? Taybet berê xwe bidin rengê rojê. Ne kevin. Ma ne? Bala we kêşe. Alaya Kurdistanê ya li jor rast hatiye çêkirin, dirist hatiye çêkirin li gor standardên resmî û fermiyên Alaya Kurdistanê ya Neteweyî hatiye çêkirin, ya li jêr ne li gor standardan hatiye rengandin, rengê rojê şaş e ne rast e. Piraniya Kurdistanê û cîhanê Alaya Kurdistanê wekî ya jêr çêdikin ya li xwarê çêdikin şaş û ne rast çêdikin ne li gor standardan çêdikin. Tenê Hikûmeta Herêma Kurdistanê Alaya Kurdistanê ya Neteweyî li gor standardan dîzayn dike û çêdike û bilind dike. Ez ê niha kodên rengan ên Alaya Kurdistanê ên standard ên fermî nîşanî me bidim pêşkêş bikim, êdî Alaya Kurdistanê li gor van kodan birengînin. Ne li gor keyfa dilê xwe. Her wiha her rengî we li ser înternetê dît jê bawer nekin kontrol bikin. Baş e? Alaya Kurdistanê ji sê şiftan pêk tê û li navenda wê roj heye. Şifta li jor sor e û koda rengê sor wiha ye. FF0000 bi İngilîzî English FF0000. Li nîvê rengê spî heye koda rengê spî wiha ye FF. Bi İngilîzî English FF. Li binî rengê kesk heye koda rengê kesk wiha ye 0049. Bi İngilîzî English 009E49. Li nêvê roja 21 tîşk heye û rengê rojê zer e koda rengê rojê yê zer wiha ye FFCC00. Bi İngilîzî English FFCC00. Min ev kod bi awayên hex RGB, PMS û RGB danîn ser ekranê nîşanî we didim berê xwe bidinê, tomar bikin, qeyd bikin. Alaya Kurdistanê li gor van kodan birengînin, ne li gor xweşiya dilê xwe jî kerema xwe her tişt divê standarda xwe hebe. Pênc. Ez ê niha pîvanên Alaya Kurdistanê bêjim, pîvanên fermî ango resmî û standard. Êdî Alaya Kurdistanê ya Neteweyî li gor van pîvan û standardan çê bikin, dirist bikin, dîzayn bikin, bixemelînin. Berê xwe bidinê 21 tîşkên roja li ser Alaya Kurdistanê hene. Dirêjî, firahî û mezinahiya hemû tîşkan wek hevin, yeksanin. Ne hinek dirêjtir an ji kurtirin, ne hinek xwarin, hinek rastin, hemû tam wek hevin. Vê cawerin berê xwe bidinê dirêjiya Alaya Kurdistanê sê pare. Firahiya Alaya Kurdistanê du pare. Tîreya roja bi tîşk yek pare. Te dît? Tîreya roja bê tîşk 0,5 pare, nîv pare. Berê xwe bidinê li gor standardekî kêm dibe. Welê anî der
دکاورن از به نمونه که مجارا دریجی و فرهی آلای کردستان یا نتوایی روحم بکم دا که ام باشتر فهم بکن و تی بگهن. نمونه ام دخوازن دریجی آلای کردستان 9 سانتیم با لو ما دوی فرهی آوی 6 سانتیم با. چما جبر که ریجه دریجی و فرهی آلای کردستان 3 بدویه. ویجا ریجه فرهی آلای کردستان 2 وجامت 2 سیاندانم با هف دبه 6 لو ما فرهی آلای کردستان دبه 6 سانتیم دوی تیره روژا بتیشک 30 سانتیم با بله سه آنگو 30 سانتیم با بری خواه بدنی فرهی 6 سانتیمه تیره روژی یا بتیشک 30 نیف بنیف دوی تیره روژا بتیشک 15 سانتیم با من نیوک دی که امتر کرد. ناوی من بدل بوسلی از جگوندی بیجه هرما بوتانه ما من دوی ویدیوی در حق ستاندارد و ترامان آلای کردستان یا نتوید آگاهی دان آنگو در حق معنی و ستاندارد بیراق کردستان یا ملی دا زانیاری پیشکش گرن هر وها در حق دیروک آلای کردستان دا تاریخ آلای کردستان دا من ویدیو یک دور دریس چه کریه همو بلگه و دلیل تیدنه اون دکارن وی ویدیو وکن و حتی داویی بری خواب دنید